Ji bona berfidimsê em ê avê qedexa hinayê hema dibê hûn di av re nîvî re dims bikin. Dims ew qasa bes. Dimsê orjînal ha. Dinin dimsê orjînal. Orjînal dimse ha. Ê carê me berfa xwe ji tof kir. Em ê ji xwe re avê berfa hinay têkin berfe dims. Ev ê ji dimsê me yê orjînal e. Dimskî pir orjînal e yanî wer lê min de nekin. Gelekî dimskî orjînal û şêrîn e. Hema hûn nîv qedex dûlikê berdin ser tawax akîna bes û zêdeyî serê wê ne. Ah gelekî temek xweş ji vê berfdimskê tê. Wek hûn dibînin bi rengê xwe jî gelek xweş bû. Erê wele bi rengê xwe bi şeklê xwe gelek xweş bû. Wek hûn dînin dimsê me jî gelek orjînal e. Em ê bên ayro a qasa bes e birayê delal. Dûra em ê viya bîrin hinekî axno tev bidin. Fehm dikin. Wek hûn dimsinê orjînal li ser berfê hişk bû. Pêkî berf bûye wek helawê. Erê wele dimsê orjînal ha. Eyn berf kir wek helawê wele. Ji vê re dibêjin berfdims. Gelekî tam kiwêna xweş heye, gelekî bi nav û deng e, gelek navdar e. Ji ber ku xelkê Kurd devrîma neolîtîk dest pê kirin, ji devrîma neolîtîk û vir de berfedims tê xwarin yanî ji hînge de xelk reza datîne tiriyê xwe çêdike. Tiriyê xwe dike dims, helaw, kesme, bastêx, meşlûr. We guherî hevalên delal. Wekî dî ji tişt û tawa pê çêdibin tabî. Û em ji dims berfe dimsê çêdikin gelê hevala. Berfe dims ji dims çêdibe. We guherî. Vê berfa xwelik e. Berfa avî pê berfdims xweş çêna û berfa xwelik xweş çêdibe. We guherê ya na hevalên delal. Di hela em tamayê mêzekin, tamayê çawa ye. Tamayê gelek cemidî û gelek şêrîn û gelekî xweş e. Ez ji we re jî pêşkêş dikim. Baş xwe mêzekin emanetê xwe da bin.